Ji ber ku ji min ve tu neketiye weşana zindî de. Hêja em ji platformên dijîtal yê Nûbiharê silav û hurmetê xwe ji we re pêşkêş dikin. Em kêfxweş dibin ku niha em careke di bi hev re ne. Vê hefteyê bername me alimekî mezin Seydayê Hêja Şêx Murşid Maşûq Xiznewî bi me re ye. Seyda tu bi xêr hatî bernameya me. Spas dikim kekê Selman emir dirêj be inşallah Xwedê ji we razî be inşallah Xwedê Teala tewfîqa we bidê serkeftin bo karê we. Ez kêfxweş im jî rastî ku îşev ez mêvanê we me û hêvîdar im ku em karibin ev danûstandina hane bibê sebebê xizmetekê ku fêdek li me jî bibê û li gelê me jî bê kirin inşallah. Her hebî Seyda gelekî spas dikim Xwedê ji te razî bê. Temaşevanê hêja wek hûn dizanin Seyda Şêx Murşid di nav gel de gelekî tê hezkirin tê naskirin jî. Em ê îro di bernameya xwe de li ser hinekî li ser malbata mala Seyda bisekirin, malbata xizna Seyda hin ji me re wê behsa Rojava bike, behsa Birxetê bike û paşiyê de jî em ê di mijara xwe ya bingehîn de li ser dîn bisekinin, dîn û welatperwerî. Seyda belê ez pirsa xwe pêşîn ha dixwazim bikim. Malbata malbata Şêxê Xizna di nav xelkê de gelekî tê naskirin û xelk jî gelek qîmet didin wan. Seyda malbata we wek şêx tê naskirin. Şêxîtiya malbata Xizna çi wextî û kengê dest pê kiriye tu dikarî ji kerema xwe hinekî behsê bikî. Nişt razî bê kekê Selman emir dirêj bê malbata Xiznewî yanî te dît ji xwe malbatekî mezin e û kesin cuda cuda û fikrê we cuda cuda jî di nav de hene. Di esasê xwe de hicra wê hebû, mala bûn, îmamê mizgefta bûn, feqhê xwe jî hebûn. Ew hicra ha jî ser destê Seydayê Mele Muradê Banihî hatiye avakirin. Li gundê Xizna piştî ku ji Banihê daketine li gundê Xiznayê ew hicra hat dest pê kirine. Kurî wîna Şêx Ehmedê Xeznewî di sala 1903 de piştî ku xwendina xwe li dem Seydayê Mela Hisênê Kiçik xilas kiriye, piştî wê re derbas bûwe çûwe aliyê Norşînê de cem mala Şêx Diya Eddînê Taxî ku ji we re tê naskirin Hezret. Li wê dirê sala 1906 a şêxîtî wergirtine yan jî xelîfetî standiye. Îro em dibêjin karin bêjin nêzîka 114 sala şêxîtiya terîqa Neqşebendî di malbata Xiznewî de ye. Lê malbata Xiznewî jî hemê ne terîqa. Malbata Xiznewî berfire ye, kesên ku bi terîqê ve jî hatine girêdan hene, kesên ku dûrî terîqê hene, kesên ku girêdayî siyasetê hene, kesên ku girêdayî olê hene, belkî ê dijî olê jî hebin. Belê Seyda, Seyda wexta malbar fire bê mezin bê bi rastî jî wisa ye. Gelek reng di nav civatê de derdikevin. Belê. Belê Seyda di em dixwazin nekî behsa sîstema şêxîtiyê bikin. Seyda di terîqetê de di şêxîtiyê de em bêjin şêx çawa ji xwe re wekîlekî datînê, şêx çawa em bêjin şêxîtiyê didê teslîmî yekî din dike. Seydayê mî hêja rastî yanî ev pirs yanî gelekî zehmet e ku mirov niha wilo bi kurtayî bersiva wê bidê. Ji ber ku ew jî bi xwe jî girêdaye bi sîstema terîqê ve, bi sîstema tesewufê ve. Û tesewuf wextê ku mirov lê meyze dike di dîrokê de yanî gelekî jev hatiye ferqkirin. Yanî demê ku di tesewufê meyze dike di berî hezar salî ne ew tesewufa ku îro ev sed, du sed, sêsed salê ku em dibînin xelk çawa bi sîstema xwe birêve dibe. Ji ber wê yekê sîstema ku îro yanî li dinyayê dimeşê ya ku em bêjin di 2020 de hatiye avakirin û li ser wê tê ajotin, mixabin sîstemeke sexte ye, yanî sîstemeke yanî hatiye avakirin ji bo xatirê ku civakê milet bo xwe bi kar bênê, milet bike kole bo xatirê şêx û zarokê şêx û kesên em bêjin ew civaka nêzîkî derdora şêx. Îro mesele bi vî rengî tê naskirin, ji ber wê yekê jî di sîstema îro de ti bingeh nînin, ti sîstem nîne, basa got kurê şêx bê, ti şêxî û xesbin ser serê hemû kesî, ti oldar bê, ti neoldar bê, ti li mêşker bê, ti ereqvexwarî bê, ti xirab bê, ti qenc bê, ti şêxî, madam ti kurê şêxî yanî. Mixabin sistema ku îro şêxîtî, terîqet tê de dimeşê, sistemekî sextekarî ye, sistemeke nehatiye avakirin li ser bingehne ilmî yan li ser bingehekî exlaqî yan li ser bingehekî wek ku xwe dine naskirin li ser esasê ku terbiya nefsê, ser esasê tezkiyê. Ji ber wê yekê jî eger bi kurtayî axiftina min gelek kesa jî eger nexweş werê, Tê meyze bike ji here ji ey xudanê terîqê sual bike, here ji ey kesî ku behwermendê sufîtiyê sual bike, jê pirs bike xayeta we çi ye, hedefa we çi ye, armanca we çi ye, wê ji te re bêjin ji bo xatirê ku em zahid bin di vê dunyaha de û em berê xwe bidine Xwedê Teala. Helbûkî tu meyze dikî ku mirîd û sofî û terîqet û tesewuf heme xizmetkariyê dike ku şêx zengîl bibe û şêxê van terîqa ji wan zengîltir nîne û malmîratê têr jî nabin. Yanî hedek ji têrbûna wan re jî mixabin nîne. Ji ber vê yekê sistemekî îro ku dibêjê terîqa ser tê meşandin kî bikeve dewsa şêx de, kî bibe xelîfe, kî bi rajê barê terîqetê destpêkê de kurê şêx şêx e, ê bixwaze bixwaze û ê nexwaze jî ber serê xwe li dîwar bixe û di eynê weqt de jî ew kesên ku nêzîkî wî ne karibin sistema terîqê jî pê re bajonin, ew kesê ku em ji wan re dibêjin yanî Tebeqa xewasa ew ê ku bi wa ve girêdayî ne karibin alîkar bin bi kurê şêx re ku sistemê birêve bibin. Ji ber vê yekê sistema ku îro li meydanê ye mixabin sistemeke ne di cihê xwe de ye. Tevlû ku em meyze dikin berê yanî berî hezar salî esasen sistema terîqê ji xwe nebû. Yanî tesewuf wextê ku hate avakirin ne bi sistema terîqê hatiye avakirin. Şêx Ebdilqadirê Gêlanî Xwedê Teala rehmê lê bike, Xwedê Teala jê razî be, zatekî mezin e, alimekî gelekî qedirgiran e. Ev însanê hana îro terîqek pê ve hate girêdan, terîqek îro bi navî wîna tê naskirin. Şêx Ebdilqadirê Gêlanî bi xwe terîqek ava nekiriye. Şêx Ebdilqadirê Gêlanî demê ku tu li pirtûkê wî li axiftinî wî na tu divegerê, tu meyze dikê ku însanekî alim e, însanekî dimeşê li ser sunneta Pêxember eleyhî selatû weselam. Beynema îro tu li wan cemaeta meyze dikê ew ê ku xwe dine naskirin ku girêdayî Şêx Ebdilqadirê Gêlanî ne, tê meyze bikê ku ev însanê hana dînekî nû çêkirine, navê Îslamê lê kirine lê dûrî Îslamê ye. Yanî mumkin nîne ku bê girêdan. Ji ber vê yekê mixabin tu ji ey yekî sual bikê meselen heta yanî rehma Xwedê lê bê kalkê min jî ê ku terîqa Neqşebendî wî girt Şêx Ehmedê Xeznewî ku tê naskirin li Bakurê Kurdistanê bi Şahê Xezna axiftineke wî gelekî ciwan heye ku gerek em hemî jî li ser wî axiftinê bisekinin. Demê ku dibêjê Her terîqekî ku xizmeta sunneta pêxember neke dibê bizanibin ku ev terîqa hana zendeqe ye. Îro tu meyze dikê ewqa terîqe dûrî sunneta pêxember in eleyhî selatu weselam. Belê mixabin. Yanî Seyad dibêje terîqet ji wezîfa xwe ji erka xwe yê bingehîn winda dûr ketine wezîfeya ku em bêjin êdî îrşadê bikin, teblîxê bikin, dînê Îslamê bigihînin di nav xelkê de sulh û qenciyê bikin ji wê dûr ketine ji ber wê jî Seyda rexne li sîstema şêxîtiyê ya niha dike. Bêguman yanî zaîdî ku tiştekî îdafe bikim ku esasen ew kesê ku terîq bi navê wa tê girêdan, terîq bi navê wa tê girêdan wa sîstemê terîqê çênekirine. Yanî îro meselen em wek nîmûne bêdin me ziman yanî Terîqa Qadirî ku girêdayê bi Şêx Ebdilqadirê Gêlanî ve vegere dîrokê tê mêzekê ku Şêx Ebdilqadirê Gêlanî sîstema vê terîqeha ava nekiriye. Gotibêjê îro di nav civaka me Kurda de li Rojava û li Bakurê Kurdistanê îro hatiye naskirin Terîqa Xiznewî. Ê em Xeznewî esasen em ne terîq in û em malbatek in û malbata me malbatekî berfire ye, kesê oldar û ne oldar tê de hene, kesê ku bi terîqê ve girêdayî ne, kesê ku ne bi terîqê ve jî girêdayî ne. Heta Şêx Ehmedê Xiznewî ew ê ku bûwe xelîfe û hatiye ev sistema hana birêve meşandiye, wî sistemek çênekiriye. Yanî wî sistemek anî ser dimeşê. Wî bi xwe sistem çênekiriye. Ji ber vê yekê îro di civatê tê naskirin Terîqa Xiznewî. Terîqa Xiznewî çi ye? Em bi xwe Terîqa Xiznewî nas nakin. Terîqa Xiznewî malbateke, ev malbata hana rûniştî bû li gundekî navê wî gundê ha Xizna ye, ji ber vê yekê jê re hate gotin Ehmedê Xiznewî. Bavê wî na Mele Murad ji Banihê bû, digotin de Mele Muradê Banihî. Fe mesele yanî ez dixwazim vê bigihênim inu ew kesê ku em va nava li wa dikin, em bê ev sistema terîqê ji wa hatiye, wan kesa bi xwe ew zatên ku qedirgiran in, wa bi xwe jî ev sistem ava nekiriye. Belê Seyda. Wek mezheb ev yani ev na ihtimale yani ne heta tariqê de ne heta tariqê de yani ev na belkî di çavê xelkê de di mêjiyê xelkê de ev na yani balkêş werî. Îro em dibêjin mezhebê me Şafiî ye. İmamê Şafiî İmamê Şafiî mezheb dirist nekiriye. İmamê Şafiî insanekî alim bû, insanekî mela bû, ilmê xwe, zanabûna xwe di pirtûkê xwe de nivîsandiye û daye feqhê xwe. Ema wî sistema mezhebtiya Şafiî çênekiriye. İmamê Henefî imamekî gelekî mezin e, xudan qedrekî gelekî giran e di feqhê de, di nav musulmana de, wîna bi xwe sistema mezhebê Henefî çênekiriye. Yani îro kesê ku seydan e, kesê ku mela ne û fiqhê dixwînin, dixwînin ku her mezhebek usulê xwe hene, sistemeke xwe heye. Ew sistema ku di wî mezhebî de feqihê mezheb çêkirine, seyd yanî xudanê mezheb ew sistem çênekiriye. Şêx Ebdilqadirê Gêlanî sistema qadirîtiyê ava nekiriye. Sofiyê wî çêkirine. Sistema Rîfaetiyê Şêx Ehmedê Rîfaî ava nekiriye, feqihê wî ava kirine. Sistema Xeznewîtiyê kalkê me ava nekiriye. Kalkê me û ê piştre û ê piştre hemika jî ava nekiriye. Ha di van 10 sala, di van 15 salê talî de sistemek hate avakirin yan jî tê belakirin di nav civakê de terîqa Xiznewî. Terîqa Xiznewî çi ye? Walla em jî nas nakin. Belê Seyda. Saeta te xweş Seyda. Eynî min jî dixwest wê bêjin yani wek mezheba piştre em bêjin piştre wek sîstemek hatiye avakirin. Û navê em bêjin terîqetê navê ew ê lê hatiye kirin. Seyda lê berê em bêjin û ew alimê pêşî, ew sîstema pêşî ku di medresa de dixwendin û wan şêxê pêşî ku xizmet dikirin, îrşad dikirin, teblîx dikirin, tu dikarî ji kerema xwe nekî behsa wan bikî, em bêjin sîstemeke ku em rexneyê lê nebikin, tesîra wê li ser civatê çi bû? Em bêjin tesîra medreseyan, tesîra şêxan û aliman li ser civatê çi bû? Bi xusûsî Seyda eger tu bikarî behs bikî li rojava em bêjin tesîra wê çi bû? Zanê Seydayê min hêja yanî ê min di nerîna min de gerek em feslekê cudabûnekê bixine nabeyna medresa de û di nabeyna terîqa de. Ji ber ku terîq axlebê wê kesên ku xwe ji ilmê re nevala nekiribûn. Yani ilm cem sofiya ne ilmekî ne tiştekî giring e, ne tiştekî bi qîmet e. Medrese li cem destê mala dihate avakirin. Hicreyê ku hebûn li cem xelkê ber destê mala xwe fêr dikir. Heta ew kesê ku şêx bû, wextê ku civakê muhtacî wî bûba, ku pirseke way şer'î heba, pirsgirêkeke way civakî heba, dihatine cem şêx. Şêx bersiv nedida, digot herine cem mala filan kes, herine cem seyda filan kes, malhê hicrê heye, ew îşê xwe dike. Ji ber vê yekê, ji ber ku di çavê sofîtiyê de, sistema sofîtiyê de eva ku ez dikarim behs bikim 800, 900 salî û vir de ilm tiştekî gelekî bêqîmet e. Yani îro ku hûn vegerin kitabekî sofî ye, exlebê melayê me ku sofî ne karin li vê gotina min kontrol bikin. Yani ji bo xatirê hûn nebêjin wala murşid gotinekê dibêjê bi dijminatî yan bi nehezkirin yan jî ji eciz. Na, na, na. Vegerine kitaba û ez neaxivim. Kitabek heye navê xwe jî Reşehat û Eynil Heyat. Hûn tev vê kitêbê ezan dikim, kesê ku sofî bin gerek vê kitêba hana nas bikin. Di vê kitêba ha de şêxê ku ev kitêba ha dirust kiriye ku yek ji wan meşayixê sofiya ye, dibê yani şêxê me Şêx Se'diddîn dibê rojekê derbas bû el cem min hicrê ku mêze kiriye ku Qur'ana pîroz li ser refekî ye. Ku ji min re gotiye me ev çi li ser vî refî ye? Ku min jê re gotiye Seyda şêxê min ev ne Qur'ana pîroz e. Ku ev karê betala ye. Qur'ana pîroz karê betala ye, demek tê fêmkirin ku şêxîtî sistemeke dî ye. Hicre ew bûn, ew kesên ku pêdra bûn, exlebê wan alim bûn, mela bûn, xelk ew ê ku me digota wa feqe. Feqe xwedî dikirin, ew feqihê hana didine naskirin, dikirine zana, dikirine alim bi ilmê Îslamê, bi Qur'ana pîroz, bi hedîsa Pêxember eleyhî selatû weselam, bi tefsîra Qur'ana pîroz, bi ilmê serf û nehwê, bi belaxetê, bi ilmê eqîdê, bi van mesela meşgûl bûn. Ê kesê got medresa, beynema kesê got şêx bû, îşê wî van çîroka nebû, îşê şêxa şêx esasen li ser meseleke dî de bûn. Yanî Îmamê Xezalî û îmamekî gelekî mezin e û hurmeteke wî di dilê me hemika de jî heye. Bes yanî gotê divegerê Îmamê Xezalî di kitêba xwe de di Îhya Ulûmiddîn de wextê got jê re sere dibêjê dibê Ke'ba Muşerref carna diçê tewafa hinek şêxa dike û ziyareta wa dike. Ew mêjiyê însan disekinê. Yani evna tiştekî rastî mirov nikarê yanî qebûl bike. Îro di terîqa me yî Neqşebendî de ku îro li Kurdistanê exlebê cemaetê me em bêjin bi taybet li Bakur û Rojavayê Kurdistanê terîqa Neqşebendî îro siste yanî yanî berdewam e. Yek ji wan bingehê terîqa Neqşebendî ku Îmamê Rebbanî ye. Îmamê Rebbanî Ehmed El Farûqî Serhindî. Însanekî meleke kîtabekî wî heye jê re tê gotin mektûbat û ez dîsa jî dibêjim seydayê gul min guhdar dikin bere nekevê serê we de wela ez dijminatiyê dikim. Na na axiftina ku min got herin kontrol bikin kitêbê vekin û bê ez gotinê min dirist in yan ne dirist in. Şêx Ehmedê Farûqiyê Serhindî ku Îmamê Rebbanî ye ku hûn jê re dibêjin El-Muceddîdu lil-Elf Sanî, ha ev îmamê hane, kitabê Mektûbata vekin dibê ji lewazimê şêx îhya û mirin. Yanî wezîfa şêxa ku saxkirin û mirin û wezîfa Xwedê çi ye? Yanî wezîfa Xwedê bû çi? Wextê ku em di terîqa xwe neqşebendî de yanî hûn multezim in xitme li cem we heye. Di xitmê de hûn silsila terîqê dixwînin. Di nava de hûn sîfata dibêjin. Wextê ku hûn şêxekî xwe re dibêjin nûrû semawatî wel erd. Em zanin Xweda nûrû semawatî wel erdî ne. Wextê ku hûn sîfatê şêxek şêxê we hûn jê re dibêjin el mutasarrifî fil kewnî alel îtlaq. El-mutasarrifî fil kewnî alel îtlaq. Û ez dîsa tekrar dikim. Herin va gotinê min kontrol bikin. Herin va gotinê min hera her roj piştî li mêja esrê bikevne xitmê de hûn ê van gotina his bikin. El-mutasarrifî fil kewnî alel îtlaq. Ev sîfatê Xwedê Teala ne. Ji ber vê yekê Seydayê Selman wezîfa şêxa bi hicra nebû. Sistema şêxa meseleke dî bû. Di rex de çi hebû? Şêx ji bo xatirê ku mekaneta xwe îçtîmaî ava bikin, ji bo ku xatirê ku karibin sistema xwe birêve bibin, li hin mela dibûne xwedî, li hin feqiha dibûne xwedî. Ha ew feqa, ew mela, ew bûn ê ku sistema ilm dikirin. Di Rojavayê Kurdistanê de rastî gelek medrese jî hebûn, gelek alimê mezin hebûn, Hicra Tilşiîrê hebû, Hicra Amûdê hebû, lê rastî ev nam dîrok bû, ev xwe negihane de wêna yanî. Ê ku em gihane wana yanî sistemek bû ne sistema hicra bû, ez nikarim bêjme te sistema hicra bi wa rengê hicrê mey kevnî ê Kurdistanê, lê bi rengê dikarê bêjê nîzîkî wan medresê ku li Bakurê Kurdistanê ji we re tê gotin Îmam Xetîb. Bi wî rengî bû yanî meqsed jê çi bû? Yanî girêdayî bûn bi wezaretê ewqaf û terbiyê û meselê girêdayî bûn bi hikûmetê ve. Di wir de jî mezinî Hicratil Merûf hebû, medresa sanewiya şer'î hebû ku girêdayî bû bi mala Şêx Îbrahîm Heqî ve, yanî li Kobanê meheda şer'î hebû. Li Efrînê sanewiya şer'î hebû, direxva debêje, yanî hin seyda hebûn ku feqel wana dihatin kom dibûn, wek seydayê Mela Mihemedê, yanî Mela Ebdulê Mela Reşîd û yek ji wan alimê gelekî mezin e, wefat kiriye, Xwedê Teala rehmê lê bike, meqamî wî alî bike, yek ji wan kesa bû ku tulab ji gelek welatê misilmana jî, yanî ji Malîzya, ji gelek devera dihatine cem wî ne ilim dixwendin, û hin malan li dever nedî yanî ha vî rengî hebû li Rojavayê Kurdistanê. Belê, tê de min jî dixwest wê bipirsim. Ez sala 93 94 ez li Çamê bûm. Hinek xwendevan mesele ji Malezyê, Endonezyê wan dere dihatin, wan Kurdî dizanîbûn. Me ji me ji wan pirsîn, dihatin li Şamê xwe li mehedekî li zanîngehekê xwe qeyd dikirin û diçûn digo em li ba Kurdî xeber didan, Kurdî daxivîn. Digo em diçin medresê Kurda de. Dielimin serf û nehwê. Yani çend seyda bûn mesela li aliyê em bêjin li aliyê Merca mala Şêx Dêrşewî hebûn, li Qamişlo seydayê mala Abdullah hebû, li Til Marûf meselen di peyde dibûn, yanî bi vî rengî li Hilwa çend kes peyde dibûn, bi vî rengî bû yanî ema ne bi wî rengê dikarê bêjî bi rengekî go yanî ew meselê hicra ew ê go kevin ew ê berî ez karim yanî em gihana dawiya wê ne yanî berî sih salî ew sistem nemaye îro. Belê. Seyda li Bakur bi rastî sîstema Bakur û Rojava li gorî ku Seyda dibêje ji hev cihê bû min jî nizanibû ku li Rojava bi gotineke dil bin xetê. Selman yanî mesela Rojava wekî Bakur bû berî sih salî berî sih û pênc salî hicrê me çawa bûn hicrê me digote wek kitêbê rêzê. Belê. Rêzê dixwendin. Seyda di wir de ev Kurdî mesela em bêjin. Rêzê neman bû sistemek bû meselek girêdayî bi hikûmetê ve bû minhacek yanî hate girêdan bi sistemê ve. Belê. Seyda berî hingî berî ku bi sistemê ve bê girêdan em bêjin wan jî weke Bakur em bêjin kitêbê Kurdî dixwendin weke em bêjin Mewlûdê, Nûbiharê, Eqîde. Bêgoman yanî heta meselen tê bîra min li Til Marûf, li Til Marûf li medresa Xiznewî de em karin bêjin teban medresa Xiznewî yanî hezar û neh sed û bîsta de bû rengê ku hate avakirin yanî destberî wêna li Xizna bû lê piştî Şêx Ehmed ji Xizna hatiye gundê Til Marûf. Mesela em gihanê de Seyda yanî kitêbê xwe gelek ji wana bi Kurdî bûn û heta yanî dersê wa metnê way ê ku bi zimanê Erebî bûn jî bi Kurdî dihate xwendin. Yanî wek nimûne li bîra min in ha em zaro bûn Elfiya ibn Malik. Elfiya ibn Malik yanî rasta gotina Erebî bû bes em bêjin bi çawa bi awazê Kurdî dihate gotin. û bi dîlana Kurdî dihate gotin yanî gelek cara mesela min tê bîra min feqeha miqabilî hev disekinîn em digote wa çi beylûte yanî ew reqsa feqeha fe ew metna xwe digotin bi wî rengê reqsê yanî heta ewa ku bi zimanê Erebî bû jî em karin bêjin bi sistema Kurdî dihate gotin îro ewna nemaye. Seyda Eynî û lê tê bîram ez beytekî bixwînim. Dibêje kelamuna lafzun mufidun kesteqîm wesmun ve fi'lun sümme harfunil kelîm wahiduhu kelimetun vel qewlu am ve kilmetun biha kelamun qed yu'em. Belê Seyda te anî bîram gelek spas. Xwedê ji te razî be inşallah. Ew sistem mixabin nemaye yanî. Îro ew jî ji ber ku te dît belkî ne bi dest yanî ji bo xatirê ku mirov munsif bê jî yanî ne bi destê meşayixê me bû yanî meşayixê mentiqê ev çîrok ji destê wa derket ji ber ku piştî ku sistema Be'es hukm kir li Sûriyeyê yanî nema rê ji wa re hişt ku bi wî rengê kevin bimeşin. Her yekî ku xwe teslîmî sistemê nedikir medresa wî dihate girêdan yanî dihate girtin. Fe ji ber vê yekê mecbûr bûn, yanî niha meselen yekî seydakî me hebe got çar pênc feqîhî wî hebe ne cihê pirsgirêkê bû. Bes yanî Til Marûf min wek nimûne carna dihat 500-600 feqî tê de hebû yanî. Fe ev na hikûmet wê hisaba jê bike wextê got ne girêdayî bê bi sistemê ve. Belê. Seyda eynî tişt li Bakur jî qewimî berê mesela ew sîstema medrese weke ku te gotî berî 30-40 salî bi temametî parastî bû û kitêbên Kurdî dihatin xwendin û heta kesê ku ji nav Tirka jî dihatin di nav medresê Kurda de hîn dibûn Kurdî hîn dibûn. Lê mixabin piştre ew jî êdî guharî ji ber ku rewş guharî ji meseleya aborî ji mesela Yani Seydayê Mela Selman mesela Şêx Alaeddînê Xeznewî Şêx Alaeddînê Xeznewî ew jî yanî apê me ye û şêxê terîqê bû berînha jî di wextê xwe de yanî alimekî mezin bû. Pirtûkî wî hene meselen hem pirtûkî wî di fiqhê de hene hem pirtûkî wî di eqîdê de jî hene û hem helbestvan bû aşiqê yanî dihate naskirin digot aşiqê pêxember bû aleyhî selatû weselam. Helbestî wî ne û pirtûka wî di fiqhê de pirtûka wî di eqîdê de bi zimanê Kurdî bûn û bi tîpê Erebî ne bi tîpê Latînî bûn. Belê. Ev sistema ku berê li medresa bû yanî. Belê siya ji wî ve elhamdulillah em serbilind in medrese gelekî bi xêr û bêr in şairê weke Cegerxwîn derketine weke Şêx Ebdurehmanê Axtepî. Mesela nimûnek te anî ziman jî qusura min efû ke te em diaxivin lo sohbet tê carna. Mesela Mela Ebdilê Mela Reşîd. Yani tî alimekî gelekî mezin e û ew û birayê xwe jê mestir Seydayê Mela Mihemedê Mela Reşîd yani ji wan ulemayê gelekî mezin bûn di Rojavayê Kurdistanê de û bi sedan feqî li ser destê wa derketine yanî û di eynê weqt de jî mamostê yanî malbata Xiznewî bi giştî ne jî yanî. Seydayê Mela Ebdullah bi xwe jî dibêjê, dibê wextê ku Seydayê Cegerxwîn dîwana xwe te behsa Seydayê Cegerxwîn kir hate bîra min ev mesele. Dibê wextê ku Seydayê Cegerxwîn yanî dîwana xwe yî ewil çap kir, digo hate cem Şêx Ehmedê Xiznewî. Fe dîwana xwe teslîmî wîna kir û dîwana pirtûka wîna jî bi tîpê latînî bû. Yanî ev axiftin li gorî Seydayê Mela Ebdullah dibêjê dibê sala 1947 ye. Dibê hinganê dibê Şêx Ehmedê Xeznewî jê re got digo yanî Mela Şêx Mûs bi îtîbar Seyda nedigot hêde Cegerxwîn digo Mela Şêx Mûs digo yanî mixabin em mehrûm in em nikarin bi vî rengî bixwînin xweska got te karîba bi tîpê dî nivîsandiba em ê gelekî îstîfadê jê bibînin. Dibê Şêx Ehmedê Xeznewî jî di wî wextê de 700 wereqê Sûrî lîreyê Sûrî jî dayê de û Mela Ebdullah dibêjê dibê hinganê jî di 1947 de yekemîn dîwana Cegerxwîn me dixwend yan jî mij tulaba re feqiya re dixwend di medresa Şêx Ehmedê Xeznewî de. Berê Seyda rast e wilo şairê Kurdan hemî jî di medresa de navdar bûn ji ber ku di medreseyê de xwendin û nivîsandin hebûn. Merov karê Seyda bi berfirehîtir li ser medreseyê û li ser alima li ser feqiya û şairê ehlê medreseyê bisekinê lê wa teqrîben nîv saetê me derbas bû û em êdî em bikevin ser meseleya xwe eslî de wek destpêk terazî lê ketin me behsa mala Xiznewî kir te gelek malumatên baş me re gotin Xwedê ji te razî be. Seyda em êdî nav pirseke giran e. Dîn divê esra dawî de divê esra bêjin rexne jî li dîn tên kirin. Em bêjin dîn bi rastî çi ji insana dixwaze yanî dîn di kîjan mijara de dixwaze ku insan li gorî wê tevbigerin û çi kîjan mijara de dîn insan serbest hêlê azad dihêlê ku serbest tevbigerin. Yanî dîn çi ye? Dîn bi kurtayî dîn ji insan çi dixwaze? Dîn hatiye xizmeta insan bike. Dîn hatiye ku têkiliya nabeyna insan û Xweda de dirust bike. Dîn hatiye ku insan azad bike ji wan xwedayên biçûk ku xelk wa dike wek xweda û wî girê dê bi xwedayê xaliqê heqîqî ve. Ev wezîfa dîn e. Dîn hatiye ji bo xatirê ku aşîtiyê bixe nav civakê de. Dîn hatiye ji bo xatirê ku mehebetê bixe nav civakê de. Ayeta Qur'ana pîroz didê diyarkirin vê ku mesela hane bi rengekî gelekî wadih. Ayet vê dibêjê, Welaqed erselna rusulena bilbeyinat ve enzelna me'ehumul kitabe vel mîzan. Dibê me pêxemberên xwe, pêxemberên xwe ê got em wan nas dikin di Qur'ana pîroz de 25 pêxember in û ê got em wan nas nakin li gorî hedîsekî dî pêxember aleyhî selatû weselam dibêjê dibê nêzî 120,000 pêxember in. Ev qa pêxember me şiyandine, me pirtûk û Qur'an û Încîl û Tewrat û hemî bi wa Zebûr û kitêbên ku em wan nas nakin, me hemî bi wa re şiyandine û hîkmet û zanebûn hemî ji bo çi ya Rebbî? Liyekûmen nasu bilqist, ji bo xatirê ku edalet di nav civakê de rabê. Ji ber vê yekê dîn hatiye ji bo xatirê ku însan azad bike ji îbadeta wan xwedayên ku însan bo xwe çêdike, dîn hatiye ku însan girê dê bi xwedayê xaliqê heqîqî ve, dîn hatiye ku aşîtiyê, edaletê, mehebetê bixe nav civaka însana de. Ev dîn e. Lê tedeyyun hatiye ku em xelkê biperçiqênin. Tedeyyuna me hatiye ku em xelkê berebat bikin. Tedeyyuna me hatiye ku em xelkê bikine kole ji xwe re. Tedeyyuna me hatiye ku em xwe dibînin û kesê ku ne weke me bê ji xwe ne ji me ye. Ê ku ne diriya me de bê ji xwe kafir e, munkir e, di çi navî lê bike lê bike. Ew tedeyyuna me didê xuyakirin ew kesê ku weke min nebêjê, ew kesê ku weke min nefikirê, ev kesê hana xwîna wî ji min helal e, malê wî ji min helal e, şerefa wî ji min helal e, namûsa wî ji min helal e. Ha ev em yanî ferqa di nabeyna dîn û di nabeyna tedeyyunê de. Ji ber vê yekê Seydayê hêja gotinekî yanî cemaetê em bêjin Marksîya hebû, digotin digo dîn mîna efyona ye ji milleta re. Ev gotina hana tam di cihê xwe de ye wextê ku mirov gotinekê lê zêde bike. Dîn. Afyoneke ji civakê re demê ku bê bikaranîn û ev e ya ku îro em li civakê dibînin û ew e ya ku te destpêka axiftina xwe de te got, te got xelk rexnê li olê dike, xelk rexnê li dîn dike, xelk bilmunasebe ji bo xatirê ku gelek cara yanî em ketine vê nîqaşa ha de wextê ku em dost û hevalê xwe re dikevine nîqaşê de ew ê ku rexnê li olê dikin di heqîqeta xwe de rexnê li olê nakin. Rexnê li min dikin, rexnê li xelîfa dikin, rexnê li başêxa dikin. Ê ji min ew jî re bena xudan heq in. Ê ew dibê ma îna xwe kî temsîla vî dînî dike? Yani edî em jî em ji meselê baz didin. A dibê ez ne nûnerçiyê dîn im, Selman ne nûnerçiyê dîn e, filan kes ne nûnerçiyê ê dibê mana xwe kî Yani evna jî yani pirsgirêkeke gelekî mezin e heta niha jî bersivekê em nikarin bidin yani bersiveke ciwan em nikarin bidin yan jî em bersiveke bi curet em nikarin bidin em nikarin ji xelkê re bêjin wela sistema me ji piştî pêxember aleyhi selatu weselam ji Ebû Bekirê Sidîq heta ez û te feqîr û belengazê hane em însan ne beşer in Em ne nû mumesilê dîn in, em ne nûnerçiyê dîn in, em dîn tetbîq dikin li gorî aqilê xwe. Em dîn tetbîq dikin di jiyana xwe de li gorî fihmê xwe. Mane seydayê min tu di hicra de rabûye û tu dizanî. Em dibêjin fiqih. Fiqih çi ye? Fiqih fihm e. Fihmkirina însan, fiqhê me cuda ye ji fiqhê Xwedê Teala, ji zanebûna Xwedê Teala re, ji daxwaza Xwedê Teala re. Em ya ku em teserrufê dikin di heyatê de, ev ya me ye û ji ber vê yekê mixabin em rexnê li olê tênin ji ber ku em ne sefîr ne baş in ji vê ola hay paqij re. Yanî îro tu meyze dikê dînê Îslamê wextê ku dibêjê yanî gerek mehebet nav dinyayê de bela bê. Em misilman em hemê yanî nexweşiyê bela dikin. Tê bîra min çend gotinin hene hin hene ez li wa jî guhdar bûme û hin hene jî ku min xwendine jî yanî. Dibê Mihemed Elî Klay ew ê boksçî seydayê min. Dibê wextê ku misilman bû hate Şamê. Em tulab bûn li Şamê hinganê me ew nadît. Gotineke wîna li guhê me de ye dibêjê, dibê spas bo Xwedê Teala ku ez bûme misilman berî ku ez misilmana bibînim. Ji ber ku ekîd wextê ku ez misilmantiyê di riya misilmana te nas bikim ez ti carî nabim misilman. Yani çi tiştekî paqij cem misilmana heye heta ku dilê min bikirîz bibim misilman. Beynema şikir ji Xwedê re ku ez bûme musulman di riya Qur'ana pîroz de, di riya hedîsên pêxember de eleyhi selatu weselam. Xwedê di Qur'anê de wê ji min re bêjê edaletê bikin, musulman zulmê dikin. Xwedê Teala ji min re dibêjê wekheviyê bikin, musulman di nav xwe de wekhevî ji xwe tiştek meselê de nîne. Xwedê Teala di Qur'ana xwe yê pîroz de dibêjê hey ji hevdû hebin, hîla nekin, xapê nekin, musulman dirabin û dirûnin jiyana we heme xapandine. Xwedê di Qur'ana xwe yê pîroz de yekemîn ayete ku daxistiye dibêje Iqra, bixwînin, xwe fêr bikin, xwe zane bikin, civaka misilman di hinek welata de wek welatê Yemenê nisbeta kesê nezane di nav wa de nêzîkî 80 sedî ye di nav jina de. Di nav jina de gihaye 80 sedî de yekemîn ayet Qur'ana pîroz Iqra e. Wextê ku di Qur'ana pîroz de mirov dixwîne ku taharet çi qa tiştekî paqij e, pêxemberê me dibêje Et-tehûru şetrul îman, bes e got çavê xwe bigerên li ey bajarê misilman, got qirêj û gemar û zibalê û dibê bila xwe girê. Yanî ev na hemî tişt te re dê diyarkirin çawa em dînê me û tedeyûna me ji hev dû dûr e. Alimekî mezin jî heye seydayê min yekem muftiyê Misrê. Navî xwe jî meşhûr e Şêx Mihemed Ebdo. Şêx Mihemed Muftî ye ji Misrê re. Ev însanê hana piştî ku xwendina xwe, feqetiya xwe li Misrê xilas kiriye, li Ezherê xilas kiriye, çûwe Fransayê, Parîsê doktora xilas kiriye. Piştî ku doktora xilas kiriye vegeraye Qahîrayê, vegeraye Misrê, seyda û mela û dost û heval hatine pîrozbahiya wî dikin û seyda ser xêrê bê û dê seydayê min û derkate 40 Parîsê dît seyda û ka seydayê min 40 Fransa hebû. Gotina wî gelekî meşhûr e, dibê ez çûme Fransayê min îslam dît lê mixabin min musulman nedîtin. Ez vegerame Qahîrayê min musulman dîtin lê mixabin min îslam nedît. Ev halê me Musulmana ye seydayê min. Gotineke Ustad Bediüzzaman Seyyid Nursi jî dibê ew jî dibêje pirsekî jê dikin ew jî dibêje Ewropa bi îslamiyetê hamîle ye wê rojekî biwelîdînê. Belê. Em jî bi wan hamîle em ê rojekî biwelîdin. Yani maqseda wî ew e ku em bêjin ew. Exlaqên baş û çê yê ku bi îslamiyetê de hene li Ewropayê jî tezahur dikin, wê dê derdikevin û xirabiya sefahet û tiştê nebaş ku li Ewropa hebûn ew jî di nav welatê Misliman de derdikevin wê dibêjê. Meqsed jî ew bû seydayê min ezîz yanî heqîqeten cihê êşê ye, cihê daxê ye, mirov pê birîndar dibe. Demê ku van yanî ayetên Qur'ana pîroz dixwênê, hedîthên Pêxember eleyhî selatû weselam dixwênê, wan bingihê xweşikî, ciwanî, pîroz dixwênê û di eynê weqt de meyze dike em misilman dûrî vê qa meselê hemikî ne, em tam eksê wê tetbîq dikin û tevlû jî helbûkî em têne nav civatê em bê em ji ummeta Muhammed in. Wela em derwîn in. Sêdeyan tu dibêjî em bêjim di eslê xwe de rexne le ne li dîn e li dîndariya sexte li dîndariya nebaş li dîndariya ku însana dixapînê di eslê xwe de tu dibêjî rexne li wa li wê dîndariyê tê kirin. Bêgoman. Nerîna min de bi vî rengî ye. Li gorî qenaeta min, li gorî dan û standina min bi dost û hevala re û gelek kesên ku em wa dibînin û tên aciz in, rexnê dikin, hewar dikin, Yanî exlebê wana bi vî rengî ye. Rexna wana li me kesê oldar û dîndara ye yanî. Wextê ku tu pêre dirûnê, tu dînê Îslamê jê re şerh dikê li gorî Pêxember eleyhî selatû weselam, li gorî ayetên Qur'ana pîroz, feqîro dimêne ecêmayî naxwe dibê hûn kî ne? Em ji derewa lê dikin em bê em jî ummeta wî ne. Tevlû ku hedîsa sehîhe, tevlû ku hedîsa sehîhe, Pêxember eleyhî selatû weselam dibêjê, dibê roja qiyametê ez ê li ser hewdê bim, ez ê pêşwaziya ummeta xwe bikim. Ez ê li bend ser hewda xwe bim, hewda Kewserê, ez ê li wê dirê îstiqbalê bikim, ez ê li wir pêşwaziya ummeta xwe bikim. Pêxember eleyhî selatû weselam dibêjê, wê hin kes ji ummeta min werin. Ez wan nas dikim jî. Ji ummeta min in, wan nas dikim. Dibê melaîket wan digirin nahêlin nêzîk bibin. Fe ez ba dikim evna ummeta min in. Dibê pê melaîket dibêjê tu nizanê bê vana çiqa guhertin kiriye pişt te re, tu nizanê bê vana çiqa xirabî kiriye. Belê Seyda. Seyda Dîn ji aliyekî ve em bêjin dîn dîn xwe dîlê ku xwe teala biriya pêxember ji insan re dişînê bi rastî bi gotina îro heta tu bibêjî bes modern e di sewiyeke gelekî bilind de ihtiyacê insan fitreta insan çi dixwazin dînê îslamiyetê ew tişt ji insan re aniye gotiye mesela bêjin ferqa navbera ereb û eceman tune navbera reş û spiya tune her pêxember selam di xutba xatir xwestinê de gotiye û hemî zarwê Adem in Adem jî ji axê ye û weke diranê şek hemî weke hev in. Dîn ji aliyekî ve em bêjin însana hemûka weke hev dibînê. Lê ji aliyê din ve jî sêde bi xisûsen mesela kurdî de niha ku em bêjin yanî kurd ji bo ku em bêjin vî zimanê xwe vê çanda xwe biparêzin yan ji bo ku şexsiyeta xwe wek hebûn em bêjin bidin qebûlkirin wek insan bên qebûlkirin bi zimanê xwe bi kultura xwe bi çanda xwe yanî ihtiyaca wan bi bi sîstemek heye em bêjin îro mirov kar bêje welatperwerî yan ji welatparêzî. Di dîn de çiqas cî ji welatperweriyeke bi vî şeklî heye ku insan li miletê xwe yê mezlûm xwedî derkeve. Seydayê min dînê İslamê yanî li meselê meyze dikê hedekî wesat. Ji ber ku di irqçî de jî yan jî di netewiyê de de di welatparêziyê de jî hedekî wê paqij heye, hedekî wê meqbûl heye û hedekî wê sextekar heye. Em tev jî vêna dibînin yanî. Hedekî wêna meqbûl heye wextê ku tu muftexir bê bi çanda xwe, bi zimanê xwe, bi kultura xwe, bi miletê xwe û ev ne heqê te ye. Û dînê Îslamê jî hatiye û wêna ji te re diparêzê. Meyze bike di civata Pêxember de eleyhî selatû weselam ji ber ku dînê Îslamê dînekî alemî ye, dînekî umemî ye, ne dînekî hatiye ji bo ereba tenê. Ji ber vê yekê di civata Pêxember de eleyhî selatû weselam Ebû Bekirê Erebî hebû. Di rex wî de Selmanê Farisî hebû. Di rex wî de Bîlalê Hebeşî hebû. Di rex wî de Suheybê Rûmî hebû. Di rex wî de Gavanê Kurdî hebû. Piştî 1400 salî hê tê û ez jî em nas dikin ku Selman Farisî ye û Suheyb Romî ye û Bîlal Hebeşî ye û Gavan Kurdî ye. Dînê Îslamê wextê ku dijî netewa xelkê be wê gotiba qîma min nayê. Selman, heta duh tu Selmanê Farisî bûyî ji vir û pê de gerek navê te bibe Selmanê kurê Muhemed yan bi kêmanî Selmanê Muhemedî yan bi kêmanî Selmanê Musulman. Ema Selmanê Farisî ev nav me re nameşê. Faris welatê Kisra ye, Rûm welatê nizanim kî ye, ev na îbadeta ne ya Xwedê dikin. Tevlû wê jî dînê Îslamê nehatiye, ev kesê hana winda nekirine. Îro civaka musulman jî heta niha wan kesa nas dike û ne ku wa nas dike, wa nas dike ku ji meznê sehabiyê pêxember in eleyhi selatû weselam. Zimanê me ew ê ku yek ji esasê yanî netewê ye. Ayeteke di Qur'ana pîroz de, ayeta Qur'ana pîroz dibêje, ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم. Guhertina yanî cudabûna zimanê me esasen ayeteke ji ayetên Xwedê Teala di vî kewnê ha de. Pêxember eleyhi selatû weselam wextê ku yanî di me'reka Huneyn de gotina wî gelekî meşhûr e dibê ene nebiyyu la kezib ene ibnu Ebdilmuttalib. Pêxember eleyhi selatû weselam xwe ji civaka xwe, xwe ji eşîra xwe, xwe ji malbata xwe neşiştiye. Pêxember eleyhi selatû weselam di şerekî şera de wextê ku pere tewzî bûna, xenîme hatine tewzîkirin, negihaye cemaetê ehlê Medînê ku navê xwe Ensar in. Ehlê Ensar aciz bûne. Pêxember eleyhi selatû weselam bakiriye meznê wana ku navê xwe Se'd ibn Ubade ye. Gotiye ya Se'd, ev çi ye civaka te ser min diaxivên û Muhammed ne edalet kiriye, ne heqî kiriye, pere bêhtir dane. Ma tu çi dibêjî ya Se'd? Se'd cewaba Pêxember eleyhi selatû weselam daye gotiye ma ena illa reculun min qewmî, ez yek ji miletê xwe me. Tevlû ku muqabilê Pêxember ha. Yanî bersiva Pêxember didê ji bedela ku bêjê ya Resûlê Xwedê wela eleqê min ji wan nîne ê min bi xweste behwerim û ewna cemaetekî munafiq in, cemaetekî kafir in, çawa vê got nehat bêjin na. Se'd ibn Ubada ji dînê Îslamê fêm kiribû ku dînê Îslamê nehatiye wîna bişoyê ji civaka wîna. Ji ber wê yekê jî di miqabilê Pêxember de eleyhi selatû weselam bi ji xwe wasiq bû, bi zimanekî gelekî fesîh ji Pêxember re eleyhi selatû weselam re dibêje, Ma ene îlla reculun min qewmî, ez yek zilamek im ji civaka xwe, ji miletê xwe. Pêxember eleyhi selatû weselam ne jê aciz bûye. Pêxember ne firmana kafirtiyê pê derxistiye. Pêxember ne firmana kuştinê pê derxistiye. Pêxember ne firmana kufrî mezin e û heta niha jî piştî 1442 sala jî hê Se'd ibn Ubade yek ji wan mezinê sehabiya ye, em bê radiyallahu teala anhu. Însan ji welatê xwe hez bike, tiştekî tebîî ye, dînê Îslamê hatiye wî heq dide însan. Di heqê Pêxember de eleyhî selatû weselam wextê ku ji Mekka Mukerrem derketiye, Pêxember eleyhî selatû weselam jê re gotiye, Xwedê zanê ku çiqa tu li ber dilê min şêrîn î û eger ehlê te min te ji dernexistiba ez dernediketim. Pêxember eleyhî selatû weselam wextê ku hatiye Medîna Munewwer ji deayê pêxember bû digot Allahümme hebbib îleyna el-medînete kema hebbebte îleyna Mekke Ya Rabbî Medînê li ber dilê me şêrîn bike çawa ku Mekke li ber dilê me şêrîn e. Pêxember eleyhî selatû weselam wextê ku sikakekê de sikakê Medînê de dimeşî muhacirîn hebûn. Ew kesê ku terka welatê xwe kirine, terka civaka xwe kirine, terka miletê xwe kirine, qebîle û eşîrê xwe kirine li Mekkehê û hatine Medîna Munewwer. Sehabîk ji sehabiyê pêxember bi navê xwe Esîl el-Xîfarî li ber dîwarekî ji xwe rûniştiye û helbesta dibêje welat û ax welat, welat û ax welat. Pêxember eleyhi selatû weselam ber wî re derbas bûye, gotiye, Ya Asîl, de'il qulûbe teqir, Ya Asîl bela xwe veke, derd û kula li ser me nequlbêne, dilê me re ber bere, yanî wê êşê nema careke dî ji me re bêje, ji ber ku welat şêrîn e. Fe dînê Îslamê hatiye ev tiştê hane hemi qebûl kiriye, piştgirtiya wê kiriye, dînê Îslamê ne dijî netewa xelkê ye, lê dînê Îslamê di eynê weqt de dijî însanekî ye ku netewa xwe bibîne ji ya xelkê baştir. Hinganî Pêxember eleyhî selatû weselam ji wan re gotiye, De'ûha fe inneha muntine. Dev jê biqerin evna tiştekî genî ye, ew unsuriyeta ku çêdibê dev jê biqerin evna tiştekî genî ye. Yan jî Pêxember eleyhî selatû weselam wextê ku yek ji sehabiyê Pêxember ehlê Mekkeyê Axaftinekî nexweş ji Bîlalê Hebeşî re gotiye, gotiye, Kurê wê jina reş, kurê wê jina reş. Pêxember eleyhî selatû weselam jê re gotiye, Inneke mru'un fîke cahîlîye, tu zilamekî tiştên cahîlî hê di mêjiyê te de hene. Ve dînê Îslamê heddekî tebîî qebûl kiriye, lê wextê ku giha mesela rasîstiyê, mesela unsuriyetê, dînê Îslamê di wecihê wê de sekiniye. Ji ber vê yekê Xwedê Teala ev qa milet çêkirine. Yanî îro em Kurd in ne bi îxtiyara me bû û ew filan kes jî Ereb e ne bi daxwaza wî ye. Û êdî Tirke ne biryara wî ye. Em hemî jî ne xudan biryarin di vê meselê de. Ev da, da yanî hediya Xwedê Teala ye. Ev diyariya Xwedê Teala ye. Ev daxwaza Xwedê Teala bû. Ji ber vê yekê ayeta Qur'ana pîroz dibêjê ya eyyuhellezîne amenû gelî kesên behwermend inna xelaqnakum min zekerin we untha me we jin û mêr mêra xuliqandiye we cealnakum şuuben we qabaile litearafu me we netew û eşîre û qebîle û zimanê cuda cuda ji hevdû xuliqandine ji bo hûn hevdû nas bikin hûn vê dunya hana ava bikin bi hev re. Inne ekramakum indallahi etqakum kesê wey baş ew kesê ku xudanê teqwayê ye. Belê Seyda. Seyda ji aliyekî din ve te gelek malumatên xweş dan. Ez dixwazim ji aliyekî din ve li meselê meyzênim. Seyda ev îro zilma ku li ser Kurda ye, em bêjin zimanê wa, kultura wa, urf û adetê wa her tiştê wan qedexe ye û dijminê Kurda jî sed mixabin dîn bi kar tînin, dîn îstîmal dikin û weke ku haşa dîn destûrê didê û destûrê didê ku ev zilm li Kurda bibe. Ji ber vê jî rexne li îslamiyetê tên ne li dîndariya xirab ne li dîndariya sexta rexne li îslamiyetê tên. Yani ev kes di vê fikra xwe de tu ji wan çi dibêjî? Kesê ku yani ji ber ku dijminê Kurda ne dîndarê rastî ne mutedeyîn in xwe nîşan didin û wê îslamê suîstêmal dikin ji ber vê jî rexne li dîn dibin. Seydayê min ev rexne hana bi di beşa mirov karê lê meyze bikê. Beşekî xwe heq e û beşekî xwe neheq e. Beşekî xwe dirist e, beşekî xwe dijminatiyê di nerîna min de. Beşekî xwe heq e ku mixabin miletê Kurd di bin zulmekê de ye, di bin tehdekê de ye, di bin îşkencekê de ye, miqa ji gelek wan etrafê ku xwe normal gerek birayî wî bin. Yani Tirk e, Faris e, Ereb e, normal gerek birayî wî di olê de bin. Normal gerek heqî wî nan nexwin. Normal gerek yanî wekhevî û biratiya musulmantiyê li meydanê bê wicûdê. Lê mixabin ev kesê hana yanî vî zulma ha dikin, vê tehda ha dikin û ya jê zêdetir ku li hin ciha jî yanî ji bo xatirê ku wê zulma xwe jî biberrênin, li ber dilê hin kesa şêrîn bikin, perdeke paqij ku navê wê îslam e li wê zulma xwe jî dikin. Ha di vî mecalî de seydayê min ev xudanê vê rexneha ne heq in û cihê xwe de ye û mixabin em miletekî bindest in, miletekî feqîr in, miletekî mezlûm in û kesê ku zulmê li me dikin jî îro mixabin birayê me yî musulman in. Ha bi vî rengî ev rexna hana rexnekî heq e û rexnekî em li gel wê rexnê ne û em jî eva evqa hewara me û gazina me û em ji welatê xwe derketine ketine va welatê penaberiyê û xerîbiyê de ha ji ber vê gazina hana û ji ber vî heqê hayî pîroz. Di eynê weqt de seydayê min ev rexna hana rexnekî ne di cihê xwe de ye. Çilo ne di cihê xwe de ye? Ji ber ku civaka me civak yani ne civak ji bo xatirê gotin ne di cihê xwe de ye ez nabê civaka me. Hinek di civata me de ji bo xatirê mirov temîmê nekê. Hin di civata me de ne gol heqê miletê Kurd pirsin ji ber wê yekê li vê rexnê dikin. Na na êwa gayeta wa ew e ku rexnê li Îslamê bikin. Heq neheq divê rexnê li Îslamê bikin. Ew însanekî hiqda dînê Îslamê ketiye dilê wî de. Gelek ji wan e hiqda dînê Îslamê ketiye dilê wî de. Ji ber vê yekê lê digerê ey mesele, ey çîrok, ey çîvanok ku karibê rabê dijminatiya Îslamê bikê. Gotî pê re dirûnê, tu jê re dê xuyakirin jî na, çênabê. Teyib seydayê min, Kurd kurmancî. Dînê Îslamê Dijî te ye yan dijî xeyrî ereba ye? Sualekî gerek mirov ji xwe bikê ji bo xatirê ku bersiva xwe bidê. Yanî dînê Îslamê dînekî erebçî ye yan dînekî umemî ye? Yanî ez qebûl nakim tu bêjê min dînekî erebçî ye û her kes fêdê jê dibînê me eda tu. Yanî îro ereb eger em bêjin dînê Îslamê dînekî tam hatiye ji bo ereba. Yanî gerek hemû kes Kurd, Tirk, Faris, her kes Alman, her kes gerek bibe musulman û xizmetkariya ereba bike. Tu meyze dikî ku ereb bûne musulman di riya musulmantiyê de dewlet ava kirin seydayê min. Faris bûne musulman di riya musulmantiyê de dewlet ava kirin seydayê min. Tirk bûne musulman di riya musulmantiyê de împeratoriyekî gelekî mezin jî ava kirin. Demek pirsgirêk di xwelî serê me de ye em Kurda de ne. Ne di dînê Îslamê de ye. Yanî ez fêm dikim ku ez û ê Tirk û ê Faris em xulam bin ji ê Ereb re ji bo xatirê ku ez bêjim wela dînê Îslamê dînekî Erebî ye ne dînekî umemî ye û kesî qebûl nake. Temam ser sera ser çava. Demek çima ê Tirk fêde jê dibînê? Çima ê Faris fêde jê dibînê? Çima ê Malîzî fêde jê dibînê? Çima ê Efrîqî fêde jê dibînê? Û çima xwelî li ser ez tenê fêde jê nabînim? Demek eyb li cem min e seydayê min. Ez gelek cara vê gotinê dibêjim. Çîrok ne çîroka Îslamê ye. Çîrok çîroka mêjiyê Kurd e. Ma Kurd nebûne komunîst. Salê berî 20 seh salî, 40 salî wextê ku komûnîstiyet derbas bû welatê me û dinyayê de belav bû, milletê Kurd jî beşek ji wêna ew jî wek gelek milleta bûne komûnîst. Xelk di riya komûnîstiyê de dewlet ava kirin li Rûsya, li Sînê û em li xwedî li ser hêl cihê xwe ne. Demek eyb li cem me ye seydayê min. Ji ber vê yekê ev rexnehane beşekî wê min got heq e û beşekî wê jî neheq e. Xulasa wê ne ji me tê xwestin ku em xizmetê bikin. Em karibin em cilikê di bin lingê dijmin rakin. Seydayê min ez ê ji te re dime diyar kirin. Yani ew naxwazin bikevine va çîroka de bes em mecbûr dibin. Yani nimûne ez gelek cara vê nimûne ha dibêjim. Wextê ku êrîş li ser Efrînê çêbû. Kesên ku girêdayî bûn bi artêşa Tirk ve çûne li mizgefta Sûretê Fetih xwendin. Civaka me Kurd hawar dike, meyzêkin ew meyz ne min ji wer got dînê Îslamê dijî me ye. Meyze dike ku mela û şêxê wana fethê dixwênin. Teyib em bersiva wa didin. Teyib seydayê min, çavê min, kurdê min, pismamê min, kuramê min ê de wer erz û te jî em Sûretil Feth û Beqera bixwênin. Na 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 ê miz naxwênim. Çima ew dixwêne? Ê bira te çi eleqê te bi xelkê ketiye? Wer ez û te jî bixwênin. Yani pirsgirêk di vir de ye. Xelk bo xwe dîn bi kar tênê. Tey birayê min tu jî kerem ke. Na ê min bi kar nayênim û qîma min nayê xelk bi kar bênê. Evna werîna min de yani em şaşîkî gelekî mezin tê de ne. Yani di nimûnekê de seydayê min û ez vê noqtê dibêjim. Di çîroka Efrînê de. Di mesela Efrînê de li gorî zanabûna min ha, li gorî ilmê min û ez belkî ilmê min ne gelekî di vê meselê de jêhatî me. Li gorî zanabûna xwe. Li gorî zanabûna min 85 camiyê Kurdan seraserî Ewropa hene seydayê min. Nêzîkî hezarê camiya Rojavayê Kurdistan heye. Nêzîkî 10 kanalê me televîzyonê hene. Ya bo we kesî bakire şêx û mela we televîzyonê xwe çûne camiye gowin jî ji xwe re Feth û Beqere û Yasîn û Alî Umran bixwênin. Bila ev deng ji herê wan sêda, bila ev deng jî herê wan. Na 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 bi hewariya te ji Xwedê bê ew deng naçê wana. Na na bila bizan. Ji ber got nerîna min de teemmudek heye. Tiştek heye bi hem tê kirin. Yani qey nezane ev gotin ne ez dibêjim berî min jî hatiye gotin dost û hevalê me jî gotine di nefsa wextê Efrînê de jî hate gotin guhdar nakin naxwazin guhdar bikin ji ber ku wilo xuyayê ji wa tê xwestin. Belê Seyda, Seyda heta te gelekî xweş te bi rastî jî analîzeke gelekî xweş kir ser van rexneyan. Em hêdî hêdî sida tên dawiya bernameya xwe em nekî te diwestîn jî. Seyda di nava Kurdan de weke Seyda jî dizanî her kes zanê em ê ji miletek bi zimanê xwe tê naskirin û zimanê Kurdî jî di nav Kurdan de êdî gelekî qels dibe. Îcar ji ber divê vê mijarê de ez dixwarim ji Seyda pirs bikim di Qur'ana pîroz de Xwedê Teala çime ziman wek ayetek nîşan daye mana wê çi ye tu ji kerema xwe çend gotina jî ser wê bibêjî. Di wextê ku mirov li tefsîra Qur'ana pîroz mêze dike seydayê min, wextê ku Xwedê Teala sonduxê bi tiştekî yan wextê ku Xwedê Teala tiştekî wek ayet didê destnîşankirin ji bo xatirê qîmet û qedrê wî tiştî ji te re bidê naskirin. Ji ber vê yekê Xwedê Teala wextê ku didê diyarkirin ku ez xaliqê vî kewnê ha me, me ezman û erd ava kirine, ji bîr nekin ku ev zimanê ku em daye we jî ev jî ayeteke. Di wê cudabûna ku hûn tê de ne. Ji ber vê yekê Seydayê min tefsîra Qur'ana pîroz de di sûretê Beqera de wextê ku Xwedê Teala ji dibêje we elleme Adem el esmae kulleha. Mufessirînê me dibêjin dibê Adem Xwedê Teala cemî'ê zimana dayê de. Yani ev zimanê hane xedît tedît ulemaê civakê Seydayê min ulemaê îctîma dibêjin dibê ziman ji hacetê çêbû. Netîca got demekê de însan ziman nizanîbû demekê de û netîca haceta wî hêdî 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 ev zimanê haş xwe re çêkir. Li gorî mufessirê me dibê na, dibê esasen ev zimanê got pê diaxivê Kurdî, ew ê Erebî, ew ê Tirkî, ew ê Farisî, ew ê Elmanî, ew ê Nerwîcî, dibê ev hemû ji cem Xwedê ne, Xwedê Teala teslîmî Adem kirine hediye û diyarî. Ji ber vê yekê jî ti însanekî dibêje ez misilman im, ti însanekî dibêje ez dîndar im, ti însanekî dibêje derdê min, kula min ku Xwedê Teala ji min razî bê. Yek ji wan tiştên ku Xwedê Teala ji te razî bê, direx limêja te de, direx rojiya te de, direx heca te de, direx zekata te de, ku tu li zimanê xwe jî xwedî derkevî. Ji ber ku ev ziman erê em dibêjin zimanê te, lê di heqîqeta xwe de zimanê ku Xwedê Teala daye te, zimanê Xwedê ye. فبالتالي gerek tu li vî zimanê hana jî pîroz derkevê, parastî derkevê. Nimûne Seydayê min Mela Selman, îro tu dostê min î, em beşer, em di nav hev de. Tu dostê min î, ez dibêjime te Seydayê Mela Selman ev qelema hana ez hediye didime te, diyarî. Tu diçê tu qelemê dixê berîka xwe de, tu diçê cehdê yek dibê yaw ev qelema te çiqa ciwan e, ma kat nadê min, tu dibê na qusûrê efû ke wella yanî min ê daba te bes ev na hediye ye. Ji ber ku hediye ye ez nadime te. Yanî ji ber ku ez dixwazim çi cara ku ez te bibînim, ez qelema xwe di berîka te de bibînim. Ji ber ku çi cara ku min qelema xwe di berîka te de dît, elametê ku qedrê min li cem te çiqas giran e. Lê wextê ku te qelema min nû gihayî malê te avête nav zibalê, te avête nav gilêşê, dêmek qedrê min li cem te nîne. Welillahil meselul e'la. Xwedê Teala ev zimanê hane hediye, diyarî daye me, Xwedê Teala jî hez dike her carekî ku li me meyze bike ku em li wê diyariya wîna miqate bin, em li wê hediya wîna biparêzin. Hêvîdar in ji Xwedayê mezin ku em karibin tevlû tevlû ku gerek em ji bîr nekin îro miletê Kurd çilo em behsa zulmê dikin ku ser miletê me tê kirin li her çar parçê Kurdistanê ji bîr nekin ku îro zulmekî gelekî mezin em Kurd bi xwe bi xwe li xwe dikin, li zarokê xwe dikin, li seraserî welatê Ewropa demê ku em vî zimanê hana ji wîna winda dikin, demê ku em ola wîna ji wîna winda dikin, evna musîbeteke ji xwe yanî nizanim kengî em ê lê fitilin, kengî em ê lê şiyar bin, kengî me pê biaxivin. Siheta te hezar carî xweş Seyda gelekî spas dikim Xwedê ji te razî bê. Seyda saeteke me qediya û hatin dawiya bernameya xwe ji kerema xwe wek gotina dawî mesajeke te hebê peyameke te hebê. Xwedê ji te razî bê Seydayê min emir dirêj bê spas bo te spas bo kekê Ebdullah spas bo wan dost û hevalê ku bi we re jî alîkar dibin serkeftin bo karê we hêvîdar im ku hûn yanî Xwedê Teala tewfîqa we bide înşallah ji miletê me re jî yanî kes ne aciz e ku azadîk hebê kes ne aciz e ku rehetîk hebê em tev jî xudanê wî dilî ne em tev jî xudanê wî diayî ne ku rojekê em çavê xwe bel bikin em wê welatê xwe rizgar bibînin em wî welatê xwe di aşîtî û biratî û wekhevî û edaletê lê bibînin lê mixabin civaka me heta niha jî Mixabin wek ku gelek yanî zaneyê me Ehmedê Xanê gotiye, Seîdê Kurdî gotiye, gelek kesa gotiye mixabin dermanê me miqabilî çavê me ye û heta niha em destê xwe neavêjine wî dermanî. Hêvîdar im ku Xwedê Teala alîkariya me bike. Spas bo te kekê min Selman, spas bo kekê Ebdullah. Xwedê ji we razî be înşallah. Xwedê ji te razî be Seyda ji bo gelek spas ji bo wan şîretên te û ji bo wê kurdiya te yî xweş. Seyda bi rastî jî ez ji zimanê Seyda gelekî hez dikim û ez gelekî pê mest bûm. Heta ew beyta Seydayê Melayê Cizîrî hate bîra min ku dibêje Nêrgiza mestî ji bala çîmena sumbul û gul tê bi destê qedehek taze bi destê xwe meşî da mele baleb. Êdî em ji wê ji feyda te ye mestane rewança me lebareb seyda em lebareb ji zimanê seyda ji sebata seyda kêfxweş bûn seyda gelekî spas dikim. Û piştî du heftiyê din mêvanê me wê piştî du heftiyê din mêvanê me zimanzanê hêja Reşo Zîlan bê em ê bi mamoste Reşo Zîlan re li ser ziman û xebatên kurmancî baxivin. Û careke Spas, Xwedê te razî bike kê Selman. Belê Seyda. Temaşevanê hêja em hatin dawiya bernameya xwe. Heta bernameyeke din bimînin di xêr û xweşiyê de şeva bimîne xweş.